Bi destpêka demsala zivistanê li Herêmên Kurdî û bi taybetî jî Herêma Cezîrê li Rojavayê Kurdistanê, ji bilî rewşa aloz û dorpêçê ya bi ser herêmê ve û kêmbûna pêdiviyên jiyanê. Dîsa nexweşxane û dermanxaneyên herêmê ji ber kêmbûna dermanan zirarê dibînin. Li Herêma Cezîrê, nexweşxaneyên niştîmanî navendên tendurustiyê dermanxane û ta bi nexweşxaneyên taybet jî. Di heyama vê rewşa aloz de ji ber kêmbûna dermanan gef li ser berdewamiya karê wan heye. Û ev kêmbûn gefê li jiyana sivîlên ku ji nexweşiyên demdirêjî azaran dibînin dike. Bazirganên dermanan li bajarê Hesekê dibêjin. Rawestandina dermanan bi ser bajarên Cezîrê ve bi biryareke siyasî ji aliyê rejîmê ve hatiye standin. Bi taybetî jî piştî şerê ku vêdawiyê di navbera esayişên rêveberiya Xoser û hêzên rejîmê de rûdabû. Û ev sedema serekeye ji kêmbûna dermanan li nexweşxaneyên herêmê. Herûsa bandora herî mezin ya birîna dermanan li nexweşxaneyên Herêma Cezîrê. Li kesên temen mezin û zarokan kiriye. Û li gorî hin bijîşkên herêmê, dermanên ku di embar û dermanxaneyên herêmê de hene, hemî kevin bûne û dema wan bi ser ketiye. Û eger ev kriz û saberdewam bimîne, dê gefeke mezin li ser jiyana sivîlên nexweş çê bibe.